Ana hûn dibînin girê Tilşehêr teyare lê xist, çeteyên DAIŞ teva kuşt. Lê em ana nav bajarê Kobanê ne. Demekî berê heval hûn karin biaxivin. Dem baş. Top top avêtin, top ket ku. Li bo dara nadikarin. Ev topekî hîna nû ket ket ku. Hevala ew bû milî ket. Î milî ket. Ev çeteyê DAIŞ çendî dûr in ana? Wala hevala ewna li vî milî ne na. Ewna gelkî dûr in a tiştî. Belê. Ê rewşa we çi ye ana? Rewşa we çawa ye? Wala rewşa me baş e. Rewşa me na baş e. Awanekî ket ber me ana. Awanekî DAIŞ ket ber me. Ket ser bi malekî. Malekî? Malê sêvînan ê medenî. Malê wan dixin. Rewşa we çi ye duruma we? Wala duruma me gelkî baş e û serketin tim a me ye û va komê çetel em bi roj roj pêş dikevin û û komê çetel em nayêne di axa xwe axa me de bîmînê heta nuqtek xûn dawî canê me de hebe em ji dev kobranê xwe bera nadin û em piştê hevalê xwe dane YPK û YPC em moziya xwe dane û ti carî DAIŞ nikare di nav bajarê me keve û em ê tim ber xwe bidin heta dilopek xûn canê me de heye heta xaniyek xaniyekî me malê Kurda bîmînê em ê dîsa ber xwe bidin. Ber we cem we şervanên YPG ê din zî şervanên kî henin li Oso zî cem we ne? Rast e hene ona jî me re şer dane û her kesî cî xwe girtî di muzeya yekemî de. Ketîbê Şemsî Şîmal jî bi me re. Şemsî Şîmal wek şervanekî Şemsî Şîmal. كتائب شمس الشمال موجودة في كوباني لطرد هذول الأوقاد داعش والله قادمون وتطردون تطلعون من هذه البلاد لآخر ما ما يملكون. Li kuçakî nav bajêrê de ne. Ev topekî topê DAIŞ ket li vir. Belê şervanên YPG'ê cem me ne. Mîna şervan wek şervanekî YPG'ê. Topan ser me davêjine hîn nesekîne topê xwe. Top û tangan ser me davêjine. Ava wek wedî êvarên avêt vir neteqiya. Pir top ji van avêtin. Vir teqiyan bes van neteqiyan nuqta me lê ket neteqiyan. Belê em ana nav bajarê Kobanê ne, doktorê me yê nexweşxaneyê cem me ne. Em dixwazin bi wan re biaxivin rewşa me yê birîndara û rewşa me yê nav bajarê Kobanê de yê nexweşxaneyê çawa ye? Em pirsyar bikin. Ez Doktor Mihemed Ehmed im, cirah am e. Ew doktor dare ye, nîsaî ye bes ew jî cirah am e, her tiştê dişixule. Em li vir kêm mane em alîkarî hevalê xwe bikin. Heta ku yek ji hevalê me jî hebe em ji vir narin û em niro gotî ji DAIŞ re jî teslîm nabin. Dema me gelekî baş e. Em tiştî bi dest me kane em dikin. Tiştî dest me tê. Tiştî dest me nê jî ey tixtor çiqas rind bê, baş bê ku tiştek dest de tune bê ew nikane bişixule. Yanî qesda min di vir de çi ye muaddat ku tune bin. Eger ge xurfeke me emeliyata jî hebe çûçik em kanin kesî neşînin. Em ê gî hemû li cem xwe derman bikin. Û gelkî spas ji we re niha jî hawinek ser me de ket. Yanî em kêf dikin.